îro li Rihayê ne. Riha di cîhanê de bajarekî herî qedîm û kevnare ye. Her wiha di dîrokê de Riha wekî hêlîna mirovahiyê û qada şaristaniyê tê zanîn. Heta niha gelekî şaristanî hatine li ser vê axê serwer bûne. Dema ku navê Rihayê tê lêvkirin, şerê Îbrahîman ê li hemberê Nemrûdan tê bîra mirovan. Û li ser vê axê dîrok dîsa bû şahîdê şerê li hemberê Nemrûdan. Saet anha pêncê sibê em bi rê dane û ber bi Bîrecîkê diçin. Ji ber ku kedkarên fistixan yên ku fistixan tov dikin, kom dikin, saet 5:30 de hereket dikin ku biçin baxên fistixan. Em ê jî niha bigihîjin wan. Sibe hêdî hêdî zelal dibe. Gelek kes di xewa xwe ya şirîn de ne. Lê hin kes jî ji xewa xwe ya şirîn zû dar rabûne. Wek kedkarên fistiqan. Çîroka wan sibe zû dest pê dike. Malbat tev bi hev re tev digerin. Jin, mêr, zarok xewa şirîn li dû xwe hiştin û dest bi rêwîtiyê dikin. Rêwîtiya kedkaran. Niha em bi rê de ne diçin. Em diçin baxê fistiqan ne wisa? Tu her roj diçî? Ez na. Na, tim narim, yek cara. Yek cara? Tu? Ez jî yek cara. Sezon dibe sem tên. Ha. Yani her sal nar. Her sal darim. Na hûn serê sibê saet îro saet çi de rabûn ji xew? Saet bizor ço pênc nîv bû, pênc bû. Pênc bû. Heya saet çi dixebtin? Valla î mesela normal derve têne heta saet şeşe. Îma doy didiya yekî didiya. Heta diqede. Yani. Ji xwe hevalê hev in, ji cîranê hev in. Nolê hev. Hev re dixebin. Em ne cîranê hev in, em ji bajêr de tên. Ama işte em ji hev memnûn em her sal ji vê malê re tên yani. Da hûn bûne hevalê hev in. Erê. Wextê wê çawa derbas dibe nav baxçe de? Rind derbas dibe, em ne li hevalan. Kes qelbê ev di naşkîne. Ji hev re çi dibêjin? Ama qe heyayê me nû sohbeta çi dikin mesela? Çi tê bîrî me sam wê dibêjin. İşte bi re em rind şorê dikin yani va çaxana çünkü honkayê ku nîvro diwese jî em germa re çatmîş ev dibin. Ji germa. Hêvar diwese jî çira ke em ger neyîşe keyf me xweş dibe em îsa bi hev re bariş dibin. Heya nîvroyê xweş e. Nîvro şuna Ro derbasê seyr me diwese em kî çatmîş ev dibin. Şer dest pê dike şer. We taştê xwariye? Em xwe birçîne Em kê li em kê li taştê bixine. Tişkê jî diqat dike. Dala diqat de bişixlin sem ê paşê taştê bixine. Nayîn nayîn em ne birçîne. Wî û na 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 xwe. Em bu xafiya me taştê nexwe. Emene çolê sifrê xwe hazir kirine. Çay bikeline, em rûnine sifrê xwe rêxine taştê xwe bixine. Ez ji era çay bikelinim. Tamam dua. Na ez ne mêvan ez îro bara dixebitim. Tamam. Hazırın da kavun. Xweş e xan em bişixline tu ji ber çay bike. Ne? Ez jî yewmiya xwe digirim. Tu ji min re. Aha aha. Bacı. Gulur eydi. Dilê dilê wê pir bi min şewitî. We jî xwar. Nereye gitti? Ucu gözüktü. Ku merivî bereketî. Ha. Merivî bereketî wanî yapışık dünyası. Dide dide İsa abi. Na arkadaş cevap vekir. İsa abi bahşişe dide Meryem. Wa. Ez Da çira cevap vekir. Ez yek adım bibînim bi hev re zeliqandî. Erê bahşişe dide işçiye. Dibê dibê navê te çi bû? Sultan. Ha, hevala Sultan dibê. Dehe bi hev re zeliqandî wextê we dît. Biya rava patron dedin. Erê. Xwediyê kar ew yewmiye zêde dide te. Kî bû patron? Xwediyê kar kî Patron bû? bine hevî Ha. pêşî. Çölesi. Ha. Ev pêşî ji patron. Em ê. Vay şalê sor tune. Em ê îro ji vana zêde bibînin hevalno. Bi heta zeliqandî. Ev bîte bîte dünya. Ha. Ez îro yêmiya xwe digirim qet kes xwe virda wirda navêje. Patronê xwe. Taştayı min cêba min ama bêrika me da ye. Fistiqvanî karekî pir bi zehmet e. Ji ber ku darê fistiqan darekî taybet û hesas e. Her çiqas pir av nexwazibe jî, ji bo berdarbûnê vê darê divê ku sal xwediyê zivistanekî xurt, biharekî bê sarî û bê zîpik û havînekî hişk û germ be. Bi vî awayî dar û mêwê çêtir pêş dikevin. Her roj saet çi de derdikevin? Heya saet çi dixebtin? İşçi sibe saet şeşa dest pê dikin, şeşa jî xelas dikin. Şeşê vay. Erê işçi darin erê. Ne zêde ye pir. Na ancak bu qas. Nawesin. Bên meydana hûn kengî bêhna xwe didin? Yani saetê xwe hewa işçi ya. Kengî bêhna xwe didin hûn? Yani ew rawestin. Dinlenme. Dinlenme tabii didin. Reht dibin se. Saet çi? Belli nake işçi reht dibin se em dêm dinlenmek xwe bidin. Tişkê rûdinin dibin. Paşê nîvro dibe. Sê nîn rûdinin nanê xwe dixwin. Vedixin çoyê xwe vedixin. Tekrar rûdinin. Ya tu piştî şêşa diçî malê jî dixebitî? Erê. Şîvhê, zara hene. Li wir jî kar dikî? Li dirê jî kara dikî. Li vir jî kara dikî. Ê mêr tên malê radizê. He, piştî hûn çûn. Pişt mêrê me? He, mesela. Hene ji daran nişte fistiqa arê me dikin. E piştî hûn çûn malê ew karê malê nakin. Ji xwe hûn karê malê dikin. Serda jî mal de dixebit. Nawestî. Va çend rona ya. Çi bikin? Min got va çend rona yanî va fistiqa. Ji wê şina zat em rûdinin. Ha. We. Me bine tu ji bay ser. Ha, ez werim cem te. Ka hela te pir kom kiriye. Hela binê. Tişke kom kiriye. Ha. Aa, li vir zêde ye. Hûn bi roj wa jinên vê derê yê baxçe. Hûn tên cem hev rûdinên xwe dema bêhna xwe bidin. Ez zaten sohbet de nekî zaman derbas nabe. Li vir. Anca ergî bikî ku zaman derbas be. Çûne aliyekî ka anha hûn hevdu nabînin. Em na xwe bi hev digîne meke. Hûn digînin ev. Erê. Dema taştê û xwarinê. Mayîne em xwe bi hev digîne na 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 em na. Qaçama bikine. Qaçama. Jena hûn jî tu jî ji vir diçî malê li mal jî kar dikî. Er. Karê malê, karê zarokan. Er. Kayeden çok var. Eslem, Eslem de böyle. Fistiqên Dilokê an jî wek tê zanîn Entabê li welatê me gelek bi nav û deng in. Lê hêjayê gotinê ye ku ew fistiq bi esasî li Rihayê mezin dibin û ji ber pêşketina pêşesaziyê Entebê ji şîrketa Entebê re têne firotin. Fermo meriv kare bêje ku fistiqên Rihayê tema xwe yê bê hempa didine beqleweyên Entabê. Li kîjan rê? Kîjan dar xweşê te biçe dicûr? Ez genelde Ama divê darê de gelek heye. Erê. Ez genelde bêzcî me tim bêza radikim datînim. Ha. Yên derdikevin ser daran mêr in ne? Ya ê zeîf ê genc derdikevine ser daran. Ha, ê dar zêde ne bilind in ji xwe. Pey. Di jî cawa me wê radikin. Jin jî cawa rê dixin. Eya jî ê giran tal dikin. Ê tu tevê pelê wî tînî xwarê? Tiştek na anca. Ha? Önemli olan karagöz e qut nekî vana. Çi ye ew? Ku vana tu dîqet nekî salê tê fistiq dernakevin. Wa! Ha aviya? A ji viya re dibêj. Önemli ku tu vî qut nekî se Ha. Zerarê nade darê. Ku tu qut kî se jî salê tê dernakevin. Ha. Navê wî çi ye te got? Karagöz e. Çavreş. Erê. Hûn xe dema ew dikin diçînin ha. Tînin xwarê kom dikin. Fistiqan dixwin qe? Erê xwarin serbest e. Erê. Derê digo yani çend Ya mesela vek dil dernê din pirek nêlin bixwin. Ama yani îsabî me xwarinê re tiştekî nayê. Divên çi divên ne? Yew yek însanê miqris hene divê mexwin. Îsabî me kesinlikle. Kesekî çiqas wê bixwe? Ama işte Qey rûnanê 35 kîlo naxwin. Ama sê çar heb xwarin. ama yek yek jî işte pir dixwin, yek yek jî maxsus pir dixwin. He. Xwarinê re sor tune. Ama îsabî me wergan Ya nakin. digotin xwediyên kar berê anha jî hene nizanim. Yani ki ne Benîşta didan, benîş didan karkeran bira bic bira bicûn digotin bira bijûn ja bo fistiqa nexwin. Anha ê hê wisa dikin hene? Ê. Yani hew dorgî me bîstî yani. Niha li vir serbest e ez dikarim heta bikaribim bixwim. Serbest. Tamam ez yewmiya xwe jî digirim. Fistiqê xwe jî dixwim. Ev qalikên fistiqan e. Van qalikan zuha dikin zivistanê ji bo şewatê bikar tînin. Erê yên sor jî ev biborin. Ev çeltik e. Çeltik ev qalik qalikê sor. Paşê tînin dixin bin koka dara fistiqê wek gubre bikar tînin. Yanî jê vîtamîn digire dar. Ev jî çeltîk e. Çeltîk jî zuha dikin û zivistanê dixin şewat. Berdime tu bigirî. Ha, na, ha. Xwediyê vê baxçeyê tu yî ne? Xwediyê vê baxçeyê ez im. Çend çend kedkar hene li vir? Çend çend kes dixebitin? Walla nede heb hene. Çend? Dehe. Hindik hindik e. E, parçayı küçük Küçük e. Parçayı küçük Çiqas çend darê te hene? Toplam? E. 3000 dar. 3000 hindik e. E, em dên hindik sayılmıştır. Yani var yani iyi em tê dixebitin ha hindik e. Yani ê demekî bozu çinê. Salê çiqas fıstık jê derdikeve ji vê baxê? Ji vê baxê ton nîvek. Ton û nîvek. Ha, hûn heman tevê qalikê wan didin? Na. Ewa fabrikaya yan? Fabrikaya dibine çê dikin, temiz dikin, dikine çivala. Eksere jin dixebitin zaten. Yomî wana hindik didinê ji wê de Ceme yek ama li ceme hinekî din hindik didin yani. Çima ên jina? Ê dibêne î jine nikan, nolî peya nikan ji wê gore Heqê wê kêm didin. Kêm didin. Erê wek mêra en az deh kat, deh kat. Deh kat binê wê de didin. Erê bîse. Heman heman tiştê dikin yek li derkeve ser darê yek jêrê. Aynî îşê dikin. Aynî îşê dikin işte wer hev qanûna danêne. Î kom dikir çel kat. Az hindek kêm e. Kêm e. Erê pênce em î ew jî pêncî didine şêstî didine î dewlû bede dişale. Em hîn vî dibine qewletmiş dikine mal. Hê karek din jî dû. Lê mal mal da hîn karekî din jî heye. Makîne belkî hûn. Bi tevê wê yûmiyê ew qas e ê? Erê. Bi tevê tevayê ew qas dide. Ev mesela ev kîloya fistiqan. Bi derve bi çi qasî tê firotan? Li derve vana bi 8 û nîvan niha têne firotin. Ser Na temîz bikî. 8 û nîv? Erê. Bi ew e jî ser em dên tabla. Hew jî dew du kat, dew sê kat. Yani sê çar kat ha ana dikine ser. 12. Ez 12 13 hanîkî wa ciwaranda dikine ser. Yani îme li vir em temiz dikin didin wana wekî din. Yani îme emegî me me re dimînê. Aynû sa. Erê. Qewet be. Sağ ol. Ez bigerim. Di pergala bavkanî de an jî wek tê zanîn pergala ataerkîl de jin wek mirovan nedihatin dîtin. Ji ber vê jî ne keda jinan dihat dîtin ne jî dihat pîrozkirin. Zewac, zayîn, xweyîkirina zarokan, îdereya malê, xebata zevî, bax û baxçeyan wek peywira jinan, wek peywira biyolojîk û xwezayî dihat dîtin. Di çavê civakê de keda mêran pîroz û bilindek, lê heman demê de hemû kar ji bo jinan mecbûrî dihat dîtin. Lê di pergala kapîtalîst modernîte de jî jin wekî tiştekî bi qîmet û hêja dihat bilêvkirin. Lê mixabin ji bo modern kapîtalîzmê tiştê ku herî bi qîmet ne jin bi xwe ye, keda erzan e. Û di vî pergalê de keda erzan keda jinê ye. Jin di mal de dayik, ji zilam re jinekî baş, kevanî û heman demê de li derve jî keda erzan e. Bi kurtasî ji bo her du pergalan jî kedxwariya herî mezin jin bû û hê jî jin e. Dare çay bikin qehwaltî ji me re hazir kin heya em tên. Herhalde hinde taksiye. Hinde erebe yarê. Agir vêdixe? Yarê semawer. Semawer e? Yarê semawer e. He çay ayir vêxne çay bikêline. Tamam ka. Xal Hesen pirs kin. Tamam. Ka em taşê li ku amade dikin? Ama alvet cokî cokî qalin. Hênike ew der. Hênike. Erê. Ha. Semaver vê dixin. Semar avê bekşî me me vê dixê bira. Wê way vê xistiye, vê xistiye. Vê dixê me vê. Ha. Servere düz bike. Min soz dabû wan rê da min got ez ji we re çay çê dikim. Çima qeymîşî min bibin hûn jî kar dikin. Herkes bere karê xwe bike. Ha, tu tu wisa dikî êvarê yewmiya min nediye. Eger bikaribim. Puşê çike. Ev vê puşê. Ev zû vê dikeve. Gele. Tu bi şev li vir dimînî? Bele. Ha, tenê dimînî? Hecî tê cem. Xalê Hesen? Erê. Diz dikevin na baxçe? Vallahi dikevin. We de we qe qefaltiye heta niha? Me negirt ama. Negirt? Na. Reviya. Reviya. Hûn bi çi didin dû? Êwa bi çi ancak. Bi çi? Pir didizin? Erê. Bi şev tarîtî de çawa derkevin ser dara? Û hêvî rûna. Dizara feq nake. Çavê wan dibîne. Em bêjin tu xewek şirîn de diz ketî tu çawa here. Çawa pê dihesî dengê xwe dernexe. Deng dernekeve fistiq çû. Çû çû. Ew pê bihesin jî em ê şopê ne. Ema ev der mezin e çawa hûn dibînin? Em bêjin tu li vir rûniştî ha li wê aliyê diz ketî. Weylê bekçî dane. Ha li wir jî heye. Erê. Çend hebin çend kes in? Yek, du, du, sê, û min re pênc e. Pênc. Erê. Gelekî ye. Hûn jî yewmiye distînin ya? Îme çi didin se? Çi bidin we? Erê. Hûn nabêjin ev Na. xwest. Lê nede? Nade canê xwest. Nede nade. Nade nade. Û nolê memî Kamil Hacî. Eger nede hûn jî ji darê fistiqa bigirin biçin. Qemişê na. Didin. Didin ne? Ne. Heqê merê didin. Xuyaye diyar e ku Xalê Hesen pir bi edalet e. Aa Xalê Hesen û yek yek kese dudin dudiya didin. Walla. Ew dibêje yewmiye jin û mêran li cihê din ji hev cudatir ne. Yani jin ji mêran kêmtir digirin. Kêmtir e normalde Li vê war. derê wek hev digirin. Xalê Hesen wek hev dide. Gî yek e cem hecî. Ha? Ha? Jin çima ji mêra kêmtir digirin? Jin şixulê jina aslında fazla ye işte navê xwe sere jin. Bêedaletî nine? Yani. Ha? Tim duyun jin işte maqsed û peye rind dişixul ne dibê ya. Ha. O ser wê ve. Jin ji rind dişixulin. Ya işte nûlî peye nikana. Û ser dara ser çawa. Her tim mêr wisa ne hema heqê jina bigire. Ya. He. Mêr jî nabêje hûn çima heqê jina kêm kêm didin. Na vir. Qe kes nabêje. Divê birayê min zêde be. Birayê bi şixul bike û çi dibe bira. Hem şixul bike hem jî divê birayê min zêde be û kêm dibe bila kêm be. Nîvî ji wan re nîvî ji em li kîjan aliyê rûdinin tu bêle gorî wî parve dikim. Ev beyle. Birî me yî pazar. Ji mêre re hindik. Wî tew min hinek jî nebiriye ji bîr kiriye navda. Heger em îro bikaribin behsa jinan û keda wan bikin, bêguman ev encama têkoşîna jinan bi xwe ye. Li hemû dinyayê jiyan ji bo jinan zehmet e. Lê her çi dibe bila bibe, êdî jin di her tebeqeyên civakê de bi têkoşîna xwe cihê xwe girtiye. Li her aliyê dinyayê, carnan li bajarek di fabrîqeyek de kedkar, carnan hunermendekî li ser dikê û carnan jî di baxê fistiqan de kedkarekî û her wekî din. Bi keda jinan xweşiktir dibe jiyan. Îja em çi bikin? Hêdî jî em Hûn kengî dest pê dikin? Em keçikî solix kin, dî roj dest pê bikin. Dibên îro mêr qet dengê xwe nakin. Erê. Ew heval got kamera heye ji bo wê dengê xwe nakin. Aynê ji vergê. Kamera heba dibêje. Tamam. Em ê vergî bikin. Heta fistiq diqede mer. Heta vergî. Em ê heta fistiq biqede em ê li vir bin. Erê. Heta diqede li vir sê heta mîşqa diqedî. Em kamerayê xwe daynin vê derê ha vekirî bihêlin em biçin. Tamam. Tamam beraber dibe. Ji we tişt naxwazim wê demê. Erê. Eger wisa be rehet e. Em ê çê piştî me qayîm be. Ka em ber bi wê alî hinek bimeşin heta we dest pê kir. Tamam. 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 Ziyade be. Sağ be güle Cara afiyet be. Kolay gelsin varacı. Spas. Canım baş. Kengê biqede? Em îro biqedin hene parçeyek din e. Hene parçeyek din. Hê hê heye li cihek din jî heye. Heye erê heye. Baş e wê demê baxê te zêde ye. Çend darê te hene? Ser 2000 re heye. Çend? 2000. 2000. Da, 2000 da. Pir e yan kêm e? Honkî rind e yani. Çawa yewmiye baş in? Bes em çi bikin işte. Bes e ne? Bes e bes e têra melikî. Çok şükür. Na ez disa şaş hatim uçağı ez em ber bi vir biçim. Bilim adamı bir. Kîjan ha ew Bilim adamı lazım. Çima xwendewan e xwendewan. Tu xwendewan î. He? Eskişehir. Herê. Üniversite. Herê. Kîjan beşê? Anadolu'yum, sosyoloji. Sosyoloji. E gotin jin ji mêra kêmtir digirin. Çima? Ne ne neheqiye ev. Na normal quwetî. Çawa normal ye tu xwendewanî sosyologî tu çawa dibî normal? Bir na quwetî pey wê jina ne yek e. E bisa ez te re bêjim. Peya tenê derkevin ser darê ez dikarim derkevim ser darê. Çawa nikarim? Na na na. He? Cayê giran kanî rakê. Erê dikarim. Erê. Ma tu jî bi tenê radikî? Bira na. Du jin karin rakin. Du jin dikarin rakin. Kon çi kon ma nikan na. Kon ko çay qarsele. Ha? Kon çay qarsele. Ê ka em biceribînin. Ha? Em biceribînin. Na quwet ferqê heye. Ji ber quwetê. Erê. Aho ê jin jî keda wî li bin darê de sibê de bin tavê de ew jî belav dike radike kom dike û diçe taştê amade dike zarok hembê zêde diçe tê êvarê Tam jî diçe dike malê dixebite. yerine göre. Yerine göre çi ye yanî? Ya mesela ê wana heba tov dikin, enda diweşînin. Ha. Hani şûnî xwe ayrine. Herkes gireyê xwe ayriye. Kê li erdê be ew kêm digire? Na aynî ye. Na ez bêm jin kêm digirin ez wî dipirsim işte. Ya yerine göre mesela değişmiş. Hinek cina pir digirin, hinek jî peya pir digirin. E tamam şer serkeftin. Eyvallah. Serçava. Gelek sağ ol. Ser yomî jina me de panzer û berî vî me ê boz top dikir. Me ê jina jî yek da, yek nolî peya da. Na ez pê hesiyam li vê derê yek didin, li cihê din gotin deh Erê kêm didin. erê sûpê na sûpê î jina şûpê jû peya çel wergî Li didin. cihê din. Dula çevrî me. Derdore he wisa ye. E ne neheqiye ev? He neheqî, neheqî me, neheqî E çima mezin. wisa dikin? Ê na sendiqa tune tişek tune. E yê mêran jî tune ye sendiqa. Ê Wa bi xwe bi xwe hema mêr bi xwe bi xwe diyar kirine gotine heqê jin mêran ev e heqê jin ev e. Ê zêde na heq heq jina zêde berê de ketin me nekiriye. Orta Doğu Rojhilatê Navîn ketim kirî me nekirî. E ketim kiriye gere îdî biguhere. Erê erê em digorin ma vî mücadeleyê dikine zaten em jî Ne ne va şoreşek pêk hatiye li ser vê axê bi salan e tevgerek li ser vê axê mücadele dike yanî. Erê Ne wisa? Rêxistinekê heye. Erê wergî. Jin pêş me dane ne pêş peya dane. Ne wisa? Em dibin nerê. Tenê di nav civakê de keda wan ne pêş e. Rast e yên şoreşê pêk tîne jin e. Yên pêşê pêşiya me diçin jin e. Civakê de diçe jin e. Jin heq van ne înkar kirin. Ke înkar kirê se bira bibîne. Ê em hêvî dikin ev hişmendî jî biguhere. Va na hişmendî yavaş yavaş yani. Ka yek Tu pe tu dikarî bipeyivî. Ne tamam tamam. E bide destê xwe. Bin destê min de tişt neyîş. Ê here jor. Ne gecinin derkeve. Rahat e wele ev der xweştir e ji jêr. Biraz zozan e. Destê min nagihîje. Hadi var. Har har uçel. Neyse, min para xwe, min para xwe anî xwar. Te anî xwar. Para xwe anî xwarê. Te hinek ji min re xist dûrikekî. Erê erê erê. Ez qasê para xwe xebitîm. Ya doğru. Ez hatim xwarê. Nege min tê da ma. Ne kolay erê. Teqez ne rehet e wele zor e. Ne zor e. Karek zor e. Eh, ji we re qewet be. Bi xatirê we gotinek we heye? Serçava. De ka em fistiqê xwe jî bigirin biçin. Oran. Em û Tirkiye xwe jî girtin. Xatirê we. Ez dîsa hatim. Xêr hatî. Niha dema tu çûyî malê li malê çi karî dikî? Li malê jî işte şîve a nan e ji zarka re hazir dikin. Em şîva dixin. Karê te qet naqede. Ne heya raketine saet dew yeka dew didê kar me naqede. Erê em işte zor şî mîve nan hazir dikin em dixwin dikin rat apa jî rat dikevin. Sê jî saet pênca de em rat bin. Karê jina her tim zor e. Zor e ma kar jina diqede. Na naqede. Tê çole naqede derî mal naqede. Kar naqede ma kar diqede. İşte zahmet hele. Ama sağ zor. No. Kes ما sağ sağ zor ki xad kirin. Sağ zor ما محتاج نه و محتاج خلقه نه انتظار نه. كيف خواب انا اما باش كان زور كي خوانده بتنه لی بنین راکن دین محتاج کسی نکن. Mirov muhtacî kesî ne. Kedayîn tiştekî bi şeref e. تابي تابي ليه ما هر محتاج بخرا ما هر بشغله نخرا نه عيبه شغل نه عيبه Çima aybe? Hı. Hûn çi karekî xweş dikin? آره. İşte Zahmet e, rast e, zor e. زور له Zahmet e. Ev benîşte destê me rast. آره بنشتي فستقه بنشتي فستقه Vay tam آه، بنشته مالنت kay. Lepik آه. Me nizanîbû. تا محفظه است Tişey nabe. آره آره Ev leke meke çêdike. آره لکه پاش دار لکه دست میری دست خبر پی مکه تر مال زیت کیه جهره zeytinyağı بکی جهره Ji min çima lepik dest. Te jî fistiqa kom dikî? Ha? He. Kom dikî yan dixwî? Dixwî yan kom dikî? Weke ew dixwe. Ew şekir e nevê te de? Ha? Şekir e. Fistiqan jî hez dikî? Hı? Te alî diya xwe dikî qe? Ka ha ha. Tu va li vir sikinî? Ha? Ha ha. Her tişt ha heye. Aha revê çû. Ana wextê xwarinê. Sibê de dixebitim pir westiya me lê bin germiyê de ez mirim. La kes nebîne ew dibên qey ez kom dikim. Xweş e. Bin darê de. Li sûkê biha ye. Saat anha şeşê êvarê em sibê serê sibê zû saet pênca da hatin heya niha li vê derê ne. Kar anha qediya û em vedigerin mal. Va. Binê van pêlan da. Wî işte li dewligê dixin qewlax dikin. Makine de qewlax. Erê. Ev yên kes e. Yên kes qewlax. Erê. Ne di baxçeyê de bû tu cîranê wan î? Erê ez cîranê xwe me. Hatiye alîkariya wan? Erê. Erê. Hatim ve yardım be. Fadilê. Wî karê baş fam dikî yan na? Erê. Baxçeyê we jî hebû? Yani tu qey baxçeyê fistiqan dixebitî? Erê ê me bi xwe heye. Ê we bi xwe heye. Erê. We qedandî ê xwe? Erê me xwe xelas kirî. Tu wisa bi lez bi lez radikî. Ya ez bikim. Ez cîranê xwe me. Ez vê re yardım dikim. Li vir rûdinê? Nam li derve yar rûdinê. Li derve li ku derê? Li Almê. Li Almanyayê? Erê. Hatî tatîlê berî. Ez hatime tatîlê yardıma cîranê xwe dikim. Erê. Sağ bî Xwedê ji. He? Her sal tê? Ez her sal têm. Tê çend roj? Têm welatê xwe. Erê erê bîrî vir dikim. Almanya ji xwe sar e. Sar e Almanya. Vir ji pir germ e. Ê germeya xwe hema bir. Germî me ji sermayê Almanya pir xweştir e. Çend meh hat gel Almanya germayî? Şeş heft moha germ ez sermayê xwe heye. Erê pir serma. Em fistiqa dibin darin erê. Wala em didin cîranê xwe didin hevalê xwe. Didime wan jî erê. Nas dikin erê. Em dibê em dibê zehmetê xwe pir e erê. Zehmetê xwe pir e em dibê. Li wir tê firotin kîlo xwe pir bû ye. 100 gramê xwe bi hema hema 5 6 euro dike. 100 gramê xwe erê. 6 euro yani dixe de 12 Milyona erê. Erê bû ye. Rojê dixebitin rojê bi 30 40 pano da dixebitin pere. Erê. 100 gramê wê tê bi 12 13 pano. 13 pano. Hema keda wî pir giran e. Kedê xwe giran e, mesrefê xwe pir e. Tu çend sal e çûyî? Ez 12 sal in li wir im. 12 sal e li wir î tu berê wextê li vir bûyî te karê fistiqan dikir qey? Erê min kar dikir erê. Tu zanî ji vî Ez zanim zan fehm dikim. Yani tu zehmetiya wî zanî. Zehmetî wî zanim baş zehmetî wî zanim. Daha hema hem tatîl dikî hem alîkariya cîranê xwe dikî hem tama fistiqa derdinî. Erê. Navê xwe jî bêje. Navê min Mewlid e. Sax bê Xwedê ji we razî be. Qewet be. Sax bê spas. Fistiqên ku ji baxçe anîn avitin vê makînê ji hev veqetandin paqij dike û ew qirêjiya wî davêje alîkî û di vir de av av heye di vê qazanê de av heye yên vala derdikeve ser avê. Yên tije dikeve bin avê, yên vala vediqetînin û nêv tije hene. Nêv tije çawa disekine li ser avê? Nêv tije di qelêva fişa derdixe şin de ça dike? Çawa ji hev çawa ji hev vediqetînin? Nêv tije û vala çawa ji hev? Nêv tije talêva Di binê avê de dime. Ha nîv nîv binê avê de. Nîv binê avê de dime. Tamam. Yê tije bin avê de. Yê vala dikeve ser avê. Yê nîv tije jî di nav avê de. Ne dikeve binî ne dikeve ser. Îja yê vala tê zuhakirin û tê şew dibe şewat ji bo zivistanê. Yê nîv tije jî difiroşin. Bila hûn jî baldar bin. Li ser tezgehan sûkê carnan tê firotan erzan in ew nîv tije ne. Bi tevahî na lê yên ji tijetir erzantir in. Ne wisa? Erzantir in. Zivistana bê dixin. Qişî bi zivistana bê dixin. Ha, zuha dikin bê dixin. Vana hundirê wan balanê ve diqetînin zuha dikin û zivistanê bê dixin. Ya tiji bin de. Tiji xwe xwe. Ha, yê tiji ev in. Em bala derkevin ser avê ew dikevin. Ew giran in dikevin bin avê. Ê vana çawa vê dixetînin? Vî heşt dibe ava makîneya dîn ey derve bin. Va paqij dibe makîneya xwe heye. Makîna makîneyek din jî heye. Ha li vê aliyê he. Ne fişne. Ne vay ne fişe. îro li gundê Çîftligê bûn. Gundê Çîftligê girêdayê Bîrecîkê ye. Bîrecîk jî girêdayê Rihayê ye. Em sibê zû derketin ser rê û em çûn baxên fistiqan. Fistiqên herî bi nav û deng fistiqên Rihayê ne. Lê mixabin bi navê fistiqên Antepê bilêv tê bilêvkirin. Lê Em dizanin ku fistiqê herî xweş li Rihayê ye. Em ji wan re dibêjin qewet be heta bernameyek din bimînin di nava xweşiyê de bi xatirê we. Em nan dixwazin, lê gul jî dixwazin. Nan û gul. Ez bawer im gelek kes peyva nan û gul bihîstiye. Ji ber ku ev peyv bûye navê şoreşekê. Di dîrokê de bi navê şoreşa nan û gul derbas dibe. Ev peyv di sala 1980 de li Amerîkayê ji aliyê jinên kedkarên tekstîlên yên ku ketine grevê ve hatiye gotin. Bi qêrîn digotin, Belê, em nan dixwazin, lê gul jî dixwazin. Jinên kedkar bi vî sloganê xwestin bibêjin, Derdê me ne tenê têrkirina zik e. Derdê me heman demê de jiyanekî bi wate, jiyanekî hevpar û jiyanekî bi rûmet e.